Tirkiye hestiyartirîn û bi zehmettirîn hilbijartin di mêjûya xwe de encam dan. Hilbijartinên 28emîn xula Parlemanê Tirkiye û 13emîn xula Serokkomarê Tirkiye bi aramî derbas bûn. Piştî mana Recep Tayyip Erdoganî û AK Partî di desthilatê de bû mawê zêdetirî 20 salan, di hilbijartinên 2023 de dengên xwe kêm kirîne û hilbijartina Serokkomarî jî bo gera duwê pelawîstî maye. Serokkomar Erdogan AK Partî 20 sal e, 21 sal e li serî ye. Ew digotin qîna êdî ew saltanat êwan e. Ew ê li serê bin wê neyên xwarê. Di vir de milet xelqê me gotin te dê di destê me de ye. Wextê ku em bixwazin hûn ê li wir bin, wextê ku em bixwazin hûn ê ji wir bikevin yani. A ji ber vî halê hazir lazim e ku di pêş de piştî vê hilbijartinê de êdî AK Partî jî li xwe binêre. Yani ka ez çi didim miletê, ez çi miletê xwe razî dikim, pêşta dibim ji bo miletê ez çi dikim, çi nakim, wê bi xwe va were yani li xwe binêre. Êk ji berbijêrên serkeftî yên AK Partî li Amedê dibêjit, hêzên navdewletî û herêmayetî partên xwe dan hizir û bîrên cuda li hev kom kirin, lê neşan planên xwe bi cih bînin û em ji encamên hilbijartina razî ne. Hevdem kadirekê Hudaparê ku Parteka Îslamî ya Kurdî ye dibêjit, her çar berbijêrên me di hilbijartinan de serkeftin înaye û bo cara êkê dê çine Parlemanê Tirkiye û li ser doza Kurdî kar kin. Van netîca em jê razî ne, lê dinya li me hatibû lev. Amerîka û Almanya û İngiltere û İsraîl û em karin bibêjin Îran zî. FETÖ û PKK û heft siyasî partiyê bi hev nemînane. Fikra wan cuda ye, îdeolojiya wan cuda ye, her tiştê wan cuda ye. Lê millet lê xwedî derket, millet jî îrada xwe xwedî derket, millet nat vî listinê işte wedî hem piriniya parlamentoyê girti, hem jî Cumhurbaşkanlığı jî ferqekî mezin havêt. Xelqê me bi huzûr bi rehetî çûn ser sindoqê xwe, rayê xwe dan û her kesî a dilê xwe bi cî hanî. Ji aliyê me de em kêfxweş in, her çar namzetê me jî înşallah bi ser ketine, ew ê herine meclîsê. Di aliya mesela Kurdî de ew partiya me û Serokkomar bi hevdû re îtîfaqekî xweş bikin, bi hev re hereketekî gelek baş bikin, bi hev re têkiliya wan gelek baş be û di vê meselê de ew ê em hêvî dikin ew ê gelek meselê ku di nava hêvî û rastî hene ew ê ji ortê rabin û ji bo Kurda ew ê gelek tiştê xweş bênin rastî inşallah. Di hilbijartinên 14 Eyara sala 2023 de li Tirkiye rêja beşdarîkirinê gihişte zêdetirî 88 salê û paş hevrikiyeka xurt navbera wan de Hevpeymaniya Cumhurî 49 sadiya denga û Hevpeymaniya Milet 35 sadiya denga bi dest veyîna. Lê parta desthilatdar AKP nêzîkî 20 kursiyên xwe ji dest dan û hilbijartina Serokkomarî jî çû gera duwê ku li ber el 28 vê mehê dubare bihête encam dan. Amed Brîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, bajêrê Amedê li Bakurê Kurdistanê.